Guhdarê Hêvî FM dem baş. Ez Zoya Ebdurehman Bore me di bernameya Jin Dikare. Dibêjin jin nîvê civakê ye. Berî şoreşa Sûrî dest pê bike jin kar dikir lê bi awayekî teng. Lê piştî şoreşa Sûrî li dar ket jin bêtir bi rola xwe re bû di warê siyasî, aborî, leşgerî û civakî. Îro bi me re ye birêz Îman Seyda, jinek ji bajarê Amûdê, çalakvanê di warê civaka sivîl de û endameke di komela bi hev re ji bo Amûdê. Her wiha endameke di xeleka jinên aşîtiyê. Tu bi xêr hatiye birêz Îman. Gelo ji bo çi tu di warê civaka sivîl de kar dike? Ehla û sehla bi te Ansê Zoya û bi Îzaa Hêvî. Bi rastî wextê berê xwe da vî karî em di ezmakê de bûn di vî di welatê me de ana ev tengaya zehmetiya ku em têr derbas dibin. Me dî ji wacibê me re yê ku me re belkî karibe guhertinekê tişkî bike ji milet re û ev mujtema medenî tişkî nihe jî li ser me daketî. Em nabêjin em bûne munezem em karin bên em nih destpêk in em hîn nih xwe diesisîn hîn em nebûne di warê munezematê wek êk mezin ê dewletê din ji ber ev fikre nih li cem me. Tu dikarî ji me re bêje çi armancên rêxistinên civaka sivîl in? Armancê wê pir in yek jê navê wê munezemat mujtema medenî ve eveya ji qaîda şebî re ye ji ey kes re ji mustaqilîna re ye ey kes karê di vê di vî mecalî dikar bike û karkî tewî ye jî bê ji ber ku ji ber xwe vê herkê xwe berê xwe dide û kare tiştekî belkî bere guhertinekê bike ew ew destpêkê de wek binezimînin ev navê munezem fe tenzîmek heye di mewdû de wan didin ser hev gireyek xurt derxe kutlakê derxe îro ez jin im ez herim doza heqekî xwe bikim ez tena xwe nikarim lê wextê me re tenzîmek bi Wê qewetek me re hebe, wê reya me re fail be û belkî rokê me re karibe tesîrê li qeraratên siyasî mezin jî bike, tesîrê li qewanîna jî bike, destûrê heta biguhere. Wextê tedamunek me re hebe, ev ya mecalê mujtema medenî tesîra ye. Tişkî din efkarê ê pêşketinê jî pir dadikevin û di wexta me de ana divê ezmak em têr derbas dibin, em yanî berê xwe bi ku vekin, em dîsa vedigerin li ezma xwe û halê welat û zehmetiya ku tengaya ku em têr derbas dibin. Em dibînin ana ev kuştin û şerê ku çêbûye, ev efkarê neh ji me re lazim in, eyş muşterek, Tesamuh, teqebul axer, evana fed nîzaa, ev gelkî em bi hewceyê van efkaran gidakevin, îstîab bibin. Tewîyak hebe ji vî mewdûî re, ji cîlê nû gişa re. Tu weke jineke miheceb birêz Îman yan jî sergirtî, te ti astengî dîtin dema diket tu vî warî di warê civaka sîvîl? Mujtemeyê me em di dînê îslamî li cem me xurt e û ne hîn ne pir ev mujteme ji ber ev fikre nihe a munezematê mujtema medenî. Wextê yek ji bîak muhafiz derkeve, Veya jî ekîd tehdayê hebû min dîtin, min zehmetî dîtin. Ez eredim gelkî ji întîqadata re lê min baweriyê xwe kir. Ez zanim ez tişkî şaş nakim û ez zanim ji min bê ez ê qenciyê bikim û ez zanim belkî wek sewrak besît yanî di gor bîa xwe min ez karim bê min çêkir li ser ê dor xwe. Bi hidû û bêge ez eşkalatna jî çêkim. Lê ne manayê min nedît. Hebû ecizî pir ji min re çêbûn lê min karîbû ez derbas kim. Diya ciwan, komela bi hev re ji bo Amûdê yan jî man li ejlê Amûde bi çi karî rabûye û tu weke jin çi karê te tê de ye? Karê me destpêkê di wextê me xwe esan tiştekî wek me ji te re got ino em wek meclis ehlî bûn. Meşakil li ku heba na me berê xwe didayê. Çê xeletîk di bajar de heba bêtir jî me ser bîa me ser kar dikir. Di meselen di eyda Newrozê de me menşûrat weziandin ê tewewî ser şewat û dûlava nexin û agir nexin me textik anîn û me bela kir li xelkê me got van texta bişewitînin. Gimarayê paqij ti paqijî ye. A din emeliyatê ê cîrahî em çê dikin ji nexweşa re. Ji êgê em dîraseyê ji wezayê wan re dikin ê ku halê wan tenik bi û nikaribin heq jê nikarin emeliya xwe pê rabin em ji wan re çê dikin. Me me teşvîkek di nav xwe û munezematê din jî çêkir ê mehellî. Ji kesê xwe esisandibû. Celsatên tehawirî û teşawirî em hevdû rûniştin. Merifên ser hev, serkarê hev. Serkarê hev ji bo ku bi hev re me re karibe tensîqekê rokê bi hev re bike. Me hemlak nezafê çêkir ser da du meh û nîva paqijkirina Amûdê gişî. 75 80 mutetewî di nav xort û qîza de hebûn. Me şarê Amûdê tev di paqij kir. Tevlî çem û trêksat me anîn. Hawiyê gemarê me bela kirin li şaria. Ev ya jî ev jî karek bû. Tewzîa a qirtasiyê û kitêbê û defterê medreseyê û eqlam me li sefayekê bela kirin. Îmkaniyatê me nedigihaştê em ji zaroka gişar bin. Ê ma sefayekê tenê xesisandin. Me dar diçandin sala tesîsa xwe de. Nedewatê me hetimî hene ê seqafî hene, nedewatên edebî hene, werşat tedrîbiyê hene, celsatê hîwarî û meşrûê me ê gelkî bi derket navî mezin bû ê merkeza a şebabî xwe orta re me vekir. Ez wek jinê tê de. Karê me berî her tiştî ez di eleqat amê me. Bêtir eleqatê me bi derve re yî, bi dervî munezemê re çi çi eleqa ku hebe. Û di warê jinê de jî me heleqak çêkiriye ci 12 em 12 jin in, jin in aşitiyê. Eveya ev jî tabiî me li eşlê amûda. Me me xwe dayî ser hev. Eveya jî em di warê tewhewiyê dişexulin. Werşatê bi ser mafê jinê. Ev karê me ev bi ser tewhiya jinê ye. Çilo heqê xwe nas bike. Ger hîn em êşa xwe nizanin. Jina Kurd yanî hîn nizane bê çi heqê wê çi heye. Dixwazin pê bidin zanîn. Nedewat hebin, îmkaniyatê kê ji wan di çi dihebin em dixwazin bitewirînin pêşxin. Sentera Amûdê ya Çalakiyên Ciwana ango Merkez Amûd El Enşite Şebabiyê çi çalakî lê dar dikevin? Ew merkez navê wî Merkez Şebabiyê yê ciwana ye. Em derê me vekirî ji her xort û qîzar e. Çi di bala kî dihebe. Demakê civatek xort hebûn, celsatin hîwarî seqafê rûdiniştin bi hev re. Civatê wan hebûn. Ji me şitrinc heye cem me, lîska şitrincê, tawla pînpon. Em erda eflamê hadif dikin. Sibahê fîlmek erd dibe. Dewratên mûsîqî hene. Dewratê resim, lûgat, ziman, zimanê îngilîzî, kurdî, elmanî ana gelek berê xwe didin Elmanya ji ber ku herin. Ana sê dewre li cem me dişixulin dest pê dikin û vê havînê zarok gelek tên. Êk betal in tên cihê hîwayata dielîmin. Em firqak mûsîqî jî ana ji nûr sed dawê dê nih dest Birêz Îman, te ji min re behsa xeleka jinên ji bo aşitiyê kir. Bi rastî navê wê pir balkêş e. Dikare ji min re bêje ev xeleka hanê yan jî heleqa hanê çi ji bo aşitiyê dike û çi ji bo jinê dike? Ji bo aşitiyê timî wek em zanin di wextê ezemata û hirûba û şer de tim jin a ki zorî lê tê, a ki tedhiyê dike û a ki dibe dehiya a hirûba, a ki zilamê xwe feqid dike û a ki zaroka û ebaê wê giran dibin ew e. Îja divê vêya tew'iyekirî be ekîd wê cihê wê çêtir be, wê bêtir bi karê xwe re be û hebe hinek ê himêzek wek wan îhtîwa bike. Fe me gelkî werşat ê me çêkirin, werşatin ser de'm nefs ji zaroka re. Çilo zarokê ev ê menkûb di hirûba de lo fêdê li wan bikin li diya ji diyar hatin çêkirin ev werşatê bi vî rengî. Me dewratê te'lîmê çêkirin. Meşrû'ekê ê mosîqa me çêkir. Me xwest her sê mukewinê ê mujtemeyê me yê kurdî, Kurd û Ereb û Siryan, bi firqe mukewin bû ji her sê mukewînata û çekê wan jî me her kê ê nifsa filklorê ê Erebî û Kurdî û Siryanî li wan kir û me hefla çik li Qamişlo çêkir yek li Amûdê. Me xwest em wek bihêlin hazir bibin ehlê van zarok ev mukewînat wextê hazir in hesasiyatê ku hebin em bêjin nebêjin bera merov xwe rast bi hene hesasiyat. Lê me xwest em dengekî bêjin em wek rîsalakê bişînin di riya zaroka re rîsalê selam bû bêhtir a me a firqê firqa me ji ber wilo bûn bêtir me got wextê mosîqa a bi sê zimana bê gotin li ser mesrehê ev dixwe pêşketinek e dikeve laweyê kî bi rengekî bi şiklekî mubaşir tesîra xwe dike wextê ji zaroka bi bêtirî ê mezina ez bêjim qey ew jî meşrûekî têra xwe nacih bû ev jinê me ê aşîtiyê pê rabûn me qedimand li ser vî meşrûî û dawa me kirin û şirîkê me me'an li êşlê Amûda bû teban ew hevalê me ne ji ber em beşek ji wan in û keçikê me ev ji ê vê heleqê dewratê ê te'lîmê çêkirin mecanî ji zarokê ev ê mistewayatê wan ê pir qels ev ê ehaliyê wan nikarin ji wan re dewrata vekin me wan pêş xist di madda erebî û riyadiyat de me got ev esas in zarokê sefa pênca bûn ev sinfê ê ku sîqeta wan bi wan nayê di xîlala van dersa de de'm nefsî ji war çêdikir el'abê zaroka me hedayan remzî didan wan teşcî'î heta ku têra xwe di piştî du meh û nîva pêşketin nizanîbûn erqam bixwendana ta gîhang mistewa heval veya gavek pir xweş bû badîrak bi rastî hêja bû ji keçikê me û tiştekê din ê ku keçikê me kir di vî mecalî de me'redek me çêkir me'reda şixulê dest ê jinê ev jinê ku li mala xwe kar dikin şixulê dest û şerqiyata di kar dikin û me ev bi exradê wan anî me firot ji wan re me got fêdak li wan bibe û ji bo bên naskirin sibe fêdak hinek xelk ji wan bixwazin ya telebî hebe wek terîf bû bi wan. Birêz Îman, teknolojiya em bêjin yan nebêjin bandora wê ser civakê heye û ser jinê jî heye. Bi ti karî rabû bo hûn jinê fêrî teknolojiya bikin yan wê bielimînin ser van alatê ev ê neh derketine ev ê pêşketî we ti tişt kirin di vî warî de? Deftak xweşik bû ji keçikê me ku me dewrak vekirin ku me ji diyar vekin. Ev diyê ê ku nizanin mobaylata îstîmal bikin û diyê û zarokê gişa ji derve ne û ji war lazim in ew dewrak vekirin di vî mecalê de û ji laptopa dijî û em eliman ser kembiyûter bo karibin îstixdam. dewam bikin bes ev ji fîa ji emarê mezin re ji diyar e bû. Lê dewra ICDL di dewre dewrak me vekir wextî xelas bi û yek di jî piştî evêna wê dest pê bike. Ev li merkez şebabî hatî vekirin. Tu çawa wekheviyê dixi di navbera karê xwe weke dê weke jin di malbatê de û karê xwe weke çalakvan di warê civaka sivîl de? Bi rastî ez ne jin a tenê me ak vî karî dike. Jinê ê derdikevin û her kê diwarekî dike. Ez bêjim mere karê tenzîmê têxe nav wextê xwe. Wextê xwe pêk bîne ne ser hesabê malê be ya adê be. Mere kare her du ciya pêk bîne wextêk wextê xwe dikaribe xweşik ji hev derxe. Civaka me ta vê demê ne bi karê jinê re ye. Tu derbarê vê yekê çi dibêje? Civaka me rast e, ne pê rê lê nisbak baş niha nema wek berê hatî guhertin. Îca mecbûrî mabe eger ser ev derketina xorta be û ev hicra gokçê bûye. Veya ser vê tenê mabe gerek mecbûr e jin êdî êdî bike. Carna ez heneka dikim ez ê belkî 7-8 sal din keçikê me ca şar'a paqij kin û rahêjin gemarê û dihanê jî bikin. Xwedê ji mecbûrî hingî xort nemanî derketina xorta. Mecbûr e jin ez bêjim qey di vê mala xwe rake û ava ke bêtir ketî stê wê û her gi derkeve her bêtir we'ya wê bêtir dibe. Û timî em ê rêj bîr neke gi jin diya zarokê ye û hewya a wê malê dê dihedidîne. Şexsiya wê çilo bi ew zarok bi wê diyê miteesir. Wextê ev dê we'î bi wê bêtir mujtema jî pêş keve û milet. Çi projeyê we ne di dema bê de? Em tiştê ez dixwazim bi rastî em ser kar bikin. Berî her tiştî ev kesê ku me xwe dayî hev, ev jinê aşîtiyê, ev 12 13 jin ê bi hev re. Giş jî musteqil in, efkarê wan pêşketî ne, jin hêja ne û jinên bê muqabil kar dikin heta ana tiştek Awardek, merdûdekî madî ji wan re tune karê wa giş tewî ye. Ev bi xwe ev tişkî ne hindik e wextê ê wilo hebin. Ez dixwazim evana destpêk yanî bibin biehelin kadirekî xurt bi ji pêşketinekê re. Dikaribin me ji cem xetetê xwe ku me daniyê destpêkê em ê ser fîa murahiqîna kar bikin. Ser keçika evana mêrê çilo wan biheyî însibe bibin dê. Gelkî lazim e û gerek sîngek fireh hebe wa îhtîwa bike. Em wa himêz bikin. Em wa himêz bikin û li gorî mejiyê wan em bi wan re bidin û bistînin. Çêna bi zarokê me wek me bin li gor mejiyê me bifikirin. Em ê mura'a esrê wan bikin û wextê wan bikin. Ev ya tişkî gelkî ez bêjim qey muhim e. Dûrê tiştê êk ser jinê cem me heye. Ev bes a gelkî muhim gi kadrê me muheyye be li gorê be. Ew îmkaniyatê ê ilmî, seqafî xurt li cem hebe gi karibe bide. Ev ya dimîne dûrê ser warê jinê. Me re jina jî min digot yanî di bala me de yî em wan bixesisîn bikin fîat. Fîatê ev ê rebat biyûtî besîtî ê dûrî seqafetê. Fîa a naşîtatê di mujtema medenî de, fîa a muwezzefat û muderrîsat û evana. Ez dixwazim carê celesatna em bi wan rûnên, me re îstîfade ji efkarê hev bike û bine çi neşatat li cem wan hene me re karibe pêk bîne. Diya ciwan, em spasiya te dikin ku te ev derfet da me. Gotina dawî te dixwaze çi ji guhdarê Hêvî FM re bêje? Ez dixwazim spasiya te û wan bikim tevda û karkî baş hûn jî dikin. Ev îlam jî dewrayê ne hindik e gerek em zanibin û em piştgirtiyê ji we jî dixwazin. Wextê tiştek hebe di wextê ev em efkar in paqij dakevin û guhertinekê ji mujtema re bikin ekîd wê îlam alîkar bi pê re û bêtir pêk bê erdê. Lê tiştê ez dixwazim bêjim rast e em kar dikin di mujtema medenî de lê hîn em nebûne munezemat mujtema medenî. Em karin bên hîn fikirê ye. Em hîn hecer li esas datînin. Em xibiratê me kêm in lê em dixwazin pêşkevin û em hêvî ne em bêtir pêşkevin em karibin tişkî li ser erdê te guhertinekê bikin. Berî her tiştî guhertina tenmiya a beşerî a însana tu biguhere wextê tu fikirê biguhertin. Ez qey esab tişt dikim di heyatê de wextê tu aqil tefkîrê biguhere fikirakê zerh bike. Zehmettir e. Ev diktatoriyat bi kuştinê sehl e yanî ana yekî bikuje wê ji devê riya xwe bide alî bi kul sihûlê. Bes fikirakê biçîne ne bi rehetî ye. Wextê mere fikirê nîdalek dirêj lazim e. 40 50 sal gerek bêhna me fire be. Ser warê jinê, guhertina jinê, ser ev eyş muşterek, teqebul el axir ev ya tişkî ne hindik hedaretek mezin e, tehadurek fikrî ye. Mucered tu teqebul bike efkarê kesî din, kesî min muayeşe bibe. Belkî hêdî hêdî mere bigihêje mistewa dwelê pêşketî mere îca muwatenê bibîne ji heqê xwe. Mere bi vî rengî. Û saeta we gelkî xweş. Spas ji bo te diya ciwan. Belê guhdarê Hêvî FM me dît ku jin dikare tevlî ku miheceb be yan jî sergirtî be û di bîak muhafiz munxeliq be karê civaka sivîl bike. Ez Zoya Abdurehman Bore bûm ta xelekek di hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.